بخير تماشاوان نێژا hûn bixêr hatin دما بخêr temaşevanên hêja hûn bixêr hatin bername me ya Panorama heftê ya Çarpel Medya. Vê bernameyê du mêvanê min ên ya rastî mêvan nînin, xwediyê malê ne, hevkarên min in. Em her sê jî di rêveberiya Çarpel Medyayê de ne û her wiha hevalên min bernameçêkerin jî mêdî ji bernama Futbol û Şîrove Keksîla jî rojeva me hûn dinasin. Îro em ê bi neh xalên girîng yên rojeva Kurd û Kurdistanê em ê bi we re bin. Ka em binêrin vê heftê vê bernameyê de em ê kîja mijara derxin pêş. Belê wek we nêret rojeveke têr û tije ye. Em bi xala yekem dest pê bikin. Belê hûn dizanin münaqeşeyên sonda xwendevanan yê mekteba seretayî hîn dom dike. Hîn jî CHP, MHP û İYİ Partî dixwazin sondê paş vebînin. Li aliyê dinê Wezîrê Perwerdeyê yê Tirkiyeyê Ziya Selçuk wê rojê di meclisê de got derveyî Tirkî tu ziman di dezgehên perwerdeyê û hîndekariyê de ji bo hemwelatiyên Tirkiyeyê wek zimanê zikmakî nayê xwendin û nayê fêrkirin. Her wiha çend roj berê bi navê Bişra Tarım mamosteyeka matematîkê bi esil Türk ku li bajarê Nisêbînê wazîfedar e li ser tora medya civakî peyamek daye û gotiye hûnê kîngê tayîna min ji vir rakin nemah tehamûla min li guhdarîkirina zimanê Kurdî tê. Her wiha gotinên lîstikvanê Ersîn Korkut ku gotiye Diyarbekir Amed paytexta me ye bû rojeva medya civakî. Etîketa desteyînin ser Ersîn Korkut di Twitterê de bû rojeva yekem a Tirkiyeyê. Ji xwe em qala yên ji ber stranek lêdanê dixwe yê ji ber Kurdî di peyve heqaret lê têkirin nakin. Yê ji tirsa di otobûs û ciyên kar bi Kurdî napeyvin ji xwe diramekî dinê ye. Di warê nijadperestiyê de Tirkiye wek erebeke ku firêna wî teqiya ye bê serî diçe.
Belekek Siraj. Türkiye ber kuvvetişe. سپاس کێک ممتاز بەری ئەس دەست ئاخابتنا خۆ بکەم سلااو و ڕێزی خۆ پێشکەشی هەموو تەماشەوانان بکەم سلااو و ڕێزی خۆ پێشکەشی هەردوو هەفکاری خۆ دکم تورکیە بەر کوردچە براستی مژارێکی گرنگە پێلا شوێنیزمان لە تورکی ننویه یا ام نغریبی و سیاست ترکی یا کو گاوا بری جنابه ان خالان ریس کر بحثوان کر سیاست ترکیه بر بکدره دچه پیلا شوانیزم بری کمروف یا شیروه بکه دخوازم تثبیت کیا بکم بری حتی شید به مروف هشمندی دولت ترکی ناس بکه هشمندی دولت ترکی لسر سیاست انکار امها و تنکرنا ملت کرده بیاریم به وی رنگیجی گریدای ویه یعنی ام بین گریدای سیاست ترکیه بیاریم ناف هفته کی ده کومدی جنابه تبیسک بری وانا بریز کر بیارا نسیبینه کو یا ماموسته بیارا تویتاوی و مثلا هنرمند لیستگوان کرد ارسین قورکوت و داخویانیا وزیر پروردهی زیا سلچوق belki dve hafte de çebuye le gelek caran hişmendiya devleta Türkiye derdixine ortaya. Bu kanaata min dve Kürt ve ev ya jî işevem de mijare bir şekleki ev baş şirove bikin. Tekoşina nabena Kurda û devleta Türkiye ya serveriye bi her awayî didome. Yani êdî ev tekoşîn bir şekleki werdidome ku Kürt her çıkwas ne hezeki Kurt'un le Kürt edi feri siyasete buna u buna aktörün siyasete jî bir şekil birêve dibin qanaata min ev her sê bûyer stratejiyekî devleta Türkiye ya li hemberî hewldanan vê taliyê ya Kurdayê wekî cenabê we jî zane di 21 Sibatê de platforma zimanê Kurdî û platforma tora ziman û çanda Kurdî dest kampanya bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî dest bi kampanyayekî kirin ev kampanyayekî ji alî hukûqa navneteweyî ev kampanya ji alî hukûqa hundirîn kampanyayekî insaniye kampanyayekî li gorî normên hukûqa gerdunî pêk tên û neh partî piştgiriya wê dikin Partiyên Kurdistanî û HDP têdene ev yeka hişmendiya devleta Türkiye û refleksa wê bi awayekî din guheran lewra devleta Türkiye her tim dixwaze pirsa Kurd daxwazên Kurda di tûj û tundiyê de di siyaseta evê de bifetisîne bi wî şeklî şîrove dike lê Kurda vê carê bi awayekî din derketin saha siyasetê partiyên ku nedatin cem hev lê dixala sereke ya mesela ziman de hatin cem hev û vê kampanyayê dest pê kirin lê ev kampanya wexta dest pê kirin mirov kare bêje ku stratejiya aqilê hevbeş ya Türka ket dewrê sebeba stratejiya aqila hevbeş ya Türkiye ket dewrê jî ew bû niha dixwazin bi ev sê bûyera mesela ew tweeta wê canikê ya li Nusêybînê ne tweetekî her çiqas vê taliyê qaymakamê wir inkar kir got sernavê wê hatiye avêtin lê bi qenaeta me ez dibim ew tiştekî plankiriye dixwazin tirsê bi Kurda bifirînin mêzek ew canika wer got reaksiyonê çêbe lê reaksiyonên cuda cuda jî çêbûn di wê evê de tehemûla me êdî tune ye ji zimanê Kurdî
دست خود قودین ترکا ور مساجه که کرداره میزکون پر پیشته دیچن اون گلک تشتا دویجن لی جواتا مجی انسان مجی دوی واری در نرحتن و یادن پشتیوی دوینا بریده وزیر پروردهی ترکیه داخیانی آوی به زمان ترکی پرورده به زمان دایک نابه اف داخیانی آوی داخیانی که براستی سوسرته بخواه سروک وزیر پرورده لی گلک تشتاجی نابه نوستا ارتوکلی بشکل که پرورده دای زمان کردی دای کتی لی وقت از زمان کردی در که و آسته که پروژه به 100,000 به میلیونان انسانان لی خودی در که و اف یکا دولتا ترکی ترساند ارسین قرخوت به شکل که ده مدیا سوسیال ده bu çapemeniya girêdayê iqtidarê de lînçkirinawi bi tena serê xwe mijarekî ku bi rastî mirov dewleta Tirkiyê wexta nas dike mirov zane ku viya bi awayekî sîstematik bi awayekî plankirî ev her sê tişta qenaeta min dest nîşan dike ku êdî se sala 21 ji alî Kurdan jî ji alî dewleta Tirkiyê jî siyaseta stratejiya stratej û taktîka ye ev taktîka ku li hemberî kampanya zimanê Kurdî birabe bi zimanê fermî zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî qenaeta me bi zaneyî hat kirine pêla şövenîzmiyê bi zaneyî bilind kirin bînin bîra xwe 2000 de yani Kurdan gelek bajaran şaredariyên xwe bi xwe birêve bibin em erexne jî bikin gelekê masiyên wan jî hebe lê li cem Kurda desthilatdariya li ser axa xwe xwe rêvebirinekî dest pê kiribû ew kulturek e lê me dît dewleta Tirkî çer kir bi siyaseta hendek û barîqatan berê Kurda da tûjî û tundiyê lê Kurda li wir şikestek xwar yani îro bi hezara siyasetmedar û gelek kesên ku ji alî gel hatiyê hilbijartin di zindanan de ye û zulmekî dibînin neheqiyekî dibînin ev mijara qenaeta min ev mijara ku pêla bilindkirina şövenîstiyê stratejiyekî aqlekî hevbeş e lê divê Kurd ji siyaseta xwe ya sivîl siyaseta xwe ya demokratîk destekê xwe yî însanî li mehvê xwe yî zimanê zikmakî xwedî derkevin biya min ev tedirgîniya dewletê ya jî vê iqtidarê ji tiştekî bû Kurd stratejiyekî wer ava kirin ku tora ziman û çanda Kurdî vê ew ê dest pê kir lê taliyê hergî çû fere bû Hez Kurd jî piştgiriya wê kir Partiyên Kurdistanî li paş bûn HDP piştgirî kir Partiya Gelecekê Partiyê dina zimanê Kurdî bû mijareke streke lê dewletê ev pêla ew ê dest pê kir yek ew ê dixwaze Kurda bi desteknan bin û ev pêla şövenîzmê jî dixwazin rojevê biguherînin sedemên rojev guhertinê jî mirov kare bêje qenaeta min divê Kurd du rê hilbijêrin Rêya yekemîn divê ji siyaseta sivîl û demokratîk ji wê tekoşînê dev bernedin bi tekoşîna îtaatiya bê sivîl li mehvê xwe xwedî derkevin ji tûj û tundiyê bi dûr kevin du jî belkî em napeyivin lê divê merî vê mijarê jî bi şiklekî bipeyîve xala duyem qenaeta min hat yani tê bîra me divê êdî her Kurd di mala xwe de bi slogana her mal dibistaneke her mal cumhuriyetekî Kurda ye yani belkî evekî we dîtin lê qenaeta me ev stratejiya Kurd deynin ber xwe
ev helwesta devletê di gelek waran de pûş derxîne. Çima her mal dibistaneke, çima her mal Cumhuriyetekî Kurda ye û her mal dibistanekî Kurda ye. Ez bi xwe di jiyana xwe şexsî terî her tişt were jiyana xwe şexsî gîham vê qenaetê divê her malekî Kurda bibe dibistanek û her malekî bibe Cumhuriyetekî Kurda. Em li Ankara'ya bûn, keça min hebû, me diçûl derve Tirkî dipeyvî, dahat malê me jêr digo na keça min divê tu bi Kurdî bipeyvî. Me nehîşt. Me koş kir ji mecbûrî em hatin jiyana Ewropa, em li Ewropa jî man. Li wir jî keça me üniversite xelas kir û ew ê bû wexta hat zarokê me îdin me got hûn derin mektebê dibistanê üniversite lê wexta hûn tên mala me mala xwe ev mala Kurdayê dibistana Kurdayê divê hûn bi zimanê me bipeyvin. Gelek cara di destpêkê zarok wexta xwe tir dilivan me ji wan re digo îjar di nav hev de digo wele viya Cumhuriyeta mala bavê me yî divê em awan bikin. Ya ji bo çi ez dibêm? Ev hişmendiya divê merî di civata Kurdî de bide rûnişkandin. Heger em viya karibin di civatê de bidin rûnişkandin, qenaeta min em ê li Tirkî gelek tişta bigerîn. Cenab-ı we jî zane, yani milletekî zimanê xwe wenda bike, her tiştê xwe wenda dike. Ji bo vê yekê ez dibêm devletê lemberî Kurda stratejiyek tespît kiriye, lê divê Kurd jî lemberî wê stratejiya xwe li proja zimanê Kurdî bira bibe zimanê perwerdeyî û yê resmî divê siyaseta xwe de Kurd bi ısrar bin vê kampanyayê geştir bikin lê xwedî derkevin. Ez bawer dikim di taliyê de em ê qezenc bikin. Gelek spas. Kekmedî tu dibî warî da dixwazî çi bêjî? Yani Tirkiye heta kingê wê çavê xwe bigire û bêje hûn min nabînin. Bi rastiya jî spas dikim ji bo nizam spas bikim an nizam gazina bikim te roja davî te ba me kir te got were bibe beşdar bibe karê me jî pir bû lê em ê elbet em hevkarê hevdûne em ê alîkariya hevdû bikin programê xwe bimeşînin. Loma jî spas wekî din slava jî Kekmedî nectin hebûna mêvana bû. Me got vê carê jî em bixwe bernamekî bimeşînin. baş tamam nîqaş nekin. Bi rastî ez dixwazim ji gotinên wê mamosteya ku li Nisêbînê kar dikir navê wê bawerim Bişra ye ji gotinên wê dest pê bikin. Bi qenaeta min vê mamosteyê rast gotiye yani tişkî şaş negotiye yani. Yani ev ya dîtina gelek Tirkiye jî yani. Yani tehammülî Kurda nakin yani. Tehammülî Kurda zimanê Kurdî nakin yani. Yani demal cem bi Kurdî dipeyvî dibêje ev çi zimanet dipeyvî. Cem wan bi zimanekî din bipeyvî, zimanek İngilîzî, Erebî, an nizanim zimaneke Ewropî bipeyvî tu carî tişkî were nabêjin. Lê dema tu bi Kurdî dipeyvî tişte dipirse ev çi zimanek çima bi zimanekî din napeyvî. Tehammül nakin, ne ew tenê. Gelek Türk hene ku viya tehammül nakin. Îja yani li Rojava ev pir çêdibe. Yani gelek Kurd hene ku xwe vedşêrin, Kurdîtiya xwe diyar nakin, zarokê wan wek Türk mezin dibin, ji zarokê xwe re nabêjin em Kurdin, zarokê wan mezin dibin ku bi rastî jî Kurdin fedî dikin, yani xwe nizmik hîs dikin, ev ya gelek cara rû dide. Yani ez bi xwe li Swêd dijîm, li derveyî welat jî van tişta çêdibin yani. Yani Türk li vir dijîm, yani mînakek hatiye serê min yani, min çiye keça xwe ji kreşê aniye, dema biçûk bê cîranê min yekî Türk hêbiye, hebû. Yani dema ez bi keça xwe peyvîn bi Kurdî min got were hade em her malê tiştê war dibêjim. Bi mir hêrs bû yani, ne min nas dike, ne tişkî. Ji mir dibe ev çi zimanet dipeyvî. Êrî jî min dike ku ez bi Kurdî bi keça xwe re dipeyvim. Yani fehm nake yani Türk. Nasek min heye bi rastî xanima wî ji Kurda Rojava ye yani
Carki mijwi bihîst dibêje ku dibê hevalekî Türk hatiye dibê xarmata çima bi Kurdî nizane. Dibê min gotiye xarma min ne ji Tirkiyeyê ji Sûriyeyê ye. Dibê ma ne Kurd e gere zanibe. Yani Türk vana fehm nakin yani dibên wexta Kurd tune yani dibê île gere hûn bi Tirkî zanibin û bi Tirkî bipeyvin. Yani vana li dervayê wela jî çêdibin li hundirê wela jî çêdibin. Îjar ev mamoste bi rastî cesaretek wê pir mezin ye. Ne li Rojava ne li dervayê welat li Kurdistanê li bala Kurda van gotina gotiye. Yani li ser rûyê Kurda. Yani cesaretek wî wiha mezin heye. Yani çiye nav Kurda û ji Kurdara li erdê Kurda ji Kurdara dibêje ez ji we acisim û çi Kurdî dipeyivin gotinên wiha tewşo mewşo li ser Kurda dibêje. Yani em Kurd dibê xwe aciz nekin ji bela ku bi rastî vana em zanibin ku em bi kêr tê dikoşin em bi kêr mücadele dikin yani em vana giş zanibin. Îja bi qenata min yani ev li Kurdistanê li nav Kurda vî gotinê gotiye ku tayîna wê derxin ez bawer dikim dewlet wê diyarîkî bide yani. Wê bişîne cîkî pir xweş bi rastî. Ji bela ku cesaretek mezin e wê van gotina gotiye ji xwe ji daxuyaniya Kaymakamê Nisêbînê jî diyar dibe. Çi gotiye Kaymakamê Swêdî? Dibe qey sankî Kaymakamê Swêdî tweetê avêtiye dibêje vê keçikê dibê tweetê navêtiye dibe nizam hinek tweeta wê hek kirine ji devla wê re van tiştan nivîsîne nizam çi û çi binê em ê bibînin eger piştî çend roja ji xwe siyaseta hikûmeta nû jî eger tayîna vê keçikê derneket Marmarîs an Bodrumê an ku ciyekê ku ew jê hez dike eger derneket wir em ê bişopînin lê binêrin. Yani evya durutiya Türkiye yani. Keçikê rast gotiye yani. Dibê em Kurd ji vana nekî dersa em zanin yani were ye. Îja yani keçika ku van gotina gotiye bi rastî yani henekê xwe bi Kurdî kiriye an ji Kurda aciz e merû nizane lê tu wexta cimla wî di elim dixwînî nedey hek gotin di cimla wî de hene şeş heft hebê wî ne Tirkî ne yani. Mesela weka Bişra navê wê Bişra ye bi Erebî ye. Em bêjin tayîn dibê tayîna min derxeve tayîn bi Erebî ye. Mor mesela paşnavê morsin böyle çi ye bi Ermenkî ye mesela. Em bêjin mesela Nisêbîn bi zimanê kevniyê Asûriya ye. Em bêjin dibê ez tehemmül nakim. Tehemmül bi Erebkî ye. İnsan bi Erebî ye. Îja yani keçik ji xwe nizane çi nivîsiye tehemmüla wê ku ji Kurda hez nake Kurda tehemmül nake. Yani loma jî em vê zêde ev nekin rûya min. Yadin mesela sonda xwendevanan bi rastî me giş li me dibistana me xwend me ew kir min tu carî nayê min lê min tu carî min negot ku ez Türk im nizanim hebûna min bira ji bo Tirka bibe diyarî tiştê war min tu carî negot ez bawerim gelek Türk jî tiştê wisa tu carî negotine yani ê gotine jî hene elbet. Yani evya tabii ji bo asimilasyona Kurda derketi bu salên şestî de destpêka şestî de ji bo ku ew grûpên ku ne Türkin li Tirkiye dijîn destpêkê de di serî de Kurd û wekî din grûpên din Ereb bin, Çerkez bin, Balkana bin, nizanim wekî Ermenî bin, grûpên din yên Türk wan bikin Türk yani. Yani bifikre yani ji bo çi viya dertê yani. Yani yek Türk çi icap dike ku bêje ku ez Türkim hebûna min bira ji hebûna Türkara bibe diyarî. Ma hewce dike Türkekî tişkî wisa bêje. Hewce nake. Elbet li ser etnîk grûpên din van tişta derxistine ku bira ew xwe bikin Türk asîmile bibin. Ew e yani. Mijara din jî bawerim ya Ersîn Korkut bû. Ersîn Korkut şanogerek Kurd e ji ewkê ye ji Çolemergê ye. Bawerim kurmamê Yilmaz Erdoganê navdar e jî
برياويش مشهور ببو يعني يا شانوگرek حنك كيريه لسر يك جي ترسيه تجبو دياربكر تشد فكري ويجي حنك كيريه حنك كيريه قوتي اج آمده حز دكم پایتخت ما يعني تركيا نكاري دي حنكك جيبك يعني حنكك دكي وايد تشتي سريته يعني نظام د ميديا سوسيال د دست بكرنا دبيجن برا ارسين كوركوت بدارزاند يعني افيك فان قلتنا يكي ترك بقولتنا في فان تشتا دست بينك هذا براستي سرج بلاك كرد يعني كردي تجي ناك يعني شولا مرجيه كردي زانه اوتك يعني حناكريه جارك يجي جبو باورم ويقرتبون تشتي ناركوتيك بير قرتبون جا پرسیبو پلیس جا پرسیبو گوته بود شifre mesajên xwe ji bo narkotîkê bistînî beravajî dinivîsînî dişînî ji kuryeya re çima tu war dikî gotibû wala ez heya çend salî jî min Tirkî nizanbû ez bi Kurdî zanibû loma ez piştre Tirkî fêr bûme min fehm nekiriye loma min war nivîsiye ez war fêr bûme yani heneka kiriye yani şanogera henek چیه؟ لیتشتی آنی نسریوان. لما لازم وانا بيجن براستي دبي عم خوازان بنكو قال لك ترك وقت به ما مستعد فكرة وسباس يعني جبو. لی یا شانوگر مخاش خو نه مثلا کو چگوتیه مثلا او هلوستا کو کمپانیا وبیه. yani yeki Türkiye bir yekem roja da bir yekem ku herkes etiketi ku desteğinin servi bigirin yani bir linç bikin yani linçeke modern yani bejin ev helwest giringe o yarasti cana meru hayret mine ku bejin bir milyon Türk ku bu vazifedar ten nav Kurdistan edijin و حموجی میوان پروریه کردا دبینن ما حتی آنها ندیدیه نبیستیه کو یعنی بجن وقوعته که شخصی نیبه و نبه رابون ماموسه که ترک خست بن آن بجن ایشان دبن آن بجن وظیفه داره که ترک کو اصل ترکه کو باجاره که کردستان وظیفه که کو ویکربن تنگاسیه تشتی وسا نمونه وسا تننه یعنی هبنجی پر کمن لی دیسا وانه هنه ودگرن و هیجی دیسا عینی نیرین گره و نیرین باتنا گو هرتن آنا هم بجن مثلا پرورده بزمان کردیه موت کن جالی ترکیه هم تر اکسیون نابینن yani ev millet bi meciyê nijat perestî yani kiriye sere xwe eger em yani ji bo wan ew e yani eger em rojekê zimanê Kurdî qebûl bikin am tiştekî biçûk ew bikin wê ji dest mehre lê qet nayê bîra wan ku ya yani talebên siyasî tiştekî dine tiştê mirovatî yani tiştê mirovî însanî ku mer bi zimanê xwe bipeyve yani ji vî heqî ew turtune de hemû dîna da de hemî cî de tiştê herî pîroz e ku herkes bi zimanê ku ji diya xwe biye bi wî zimanê mezin bibe perwerde bibe û bi vî awayî jî xwe dispêre Ewropayê dibe îlahî gere min qebûl bikin û min bi şertê min ez têkevim nav we hûn dizanin yani van roja du berpirsên em derbasî mijara bi vî awayî derbasî mijara didiya jî dibin du berpirsên herî bilind yê Yekîtiya Ewropa li Tirkiyeyê bûn yani serokê Konseya Yekîtiya Ewropa Charles Michel û seroka Konseya Ewropa Ursula von der Leyen li Tirkiyeyê bûn dengvedana ziyareta wana bi Erdogan re piranî bal çûn ser protokolê Ewropa Tirkiyeyê şirîkê bê tehdîtkar bi nav dike di esasê xwe de wan şirîkê xwe yê bê îhtimat jî dibînin Tirkiye û Yekîtiya Ewropa ji hev nabin lê heman demê de pirsgirêkên wan her zêde dibin ev ziyareta bilind biya we wê çi bixwe rabîne ama vê carî jî em ji te dest pê dikin kek nedîn
شكي جمن دست بكم بله دبته باشه براستی نزی 25 سال از به اینترنت مشغول دبم مالپرا چتکم مالپرن نوچه چتکم ev yekîtiya Ewropa têkilîn yekîtiya Ewropa û Tirkiye ez pir ji nêz ve dimeşînim ez cara ewil dibînim ku daxuyaniyê xwe de gelek tişt hatine guhertin ê yekîtiya Ewropayê de yani cara ewil ez dibînim ku Türk ji encamên yekîtiya Ewropa kêfxweşiya xwe nîşan dide yani meriv mêze dike ku du berpirsên bilind yên yekîtiya Ewropa diçin Tirkiyeyê dema daxuyanî didin min got qey vê daxuyaniyê Tirkiye dide ne yekîtiya Ewropa çi dibêjin dibe me hevdîtineke samimî bi Tirkiye re aniye Tirkiye ji daxwazên me kêfxweşin me mijara penaberan nîqaş kiriye nizanim mijara rojhilatê behra spî me nîqaş kiriye Tirkiye li gel me ye hevdîtinên me pir baş derbas bûne û em û Tirkiye me li hev kiriye hevdîtinê me baş werdibêjin lê bi vê jî radibin dibêjin ku wala em ji binpêkirina mafê mirovan ya li Tirkiye fikaran dikin aciz dibin em nizanin demokrasiya li Tirkiye dimeşe em jê acizin em jê nerazîne em nizanin me ji Tirkiye re gotiye we çima peymana İstanbulê betal kiriye me kiriye nekiriye me wan nikaribiye îkna kiriye em dikin nakin qebûl nakin radibe van tişta dibêje biya min ew hareketa ku Erdogan li wan li qesra xwe kiriye heq kirine berpirsên yekîtiya Ewropa heq kirine vê heqê Erdogan cara ew tişkî baş kiriye ku vê neheqî li wan kiriye birastî yani meriv wisa dibêje yani tu darî Tirkiye tu darî hevdîtin bi rayedarên dewletê re bikar tînî tu darî bi Erdogan re bikar tînî ku çi anî serê te tu rabî tu dibêjî ku wele me em dixwazin hûn peymana İstanbulê paş debînin lê tu yekî komela jinên Tirkiye re hevdîtin pêk nayînî te bi kesî re hevdîtin pêk nanî hûn neçûn we partiyên muxalefet nedît we partiyên din yên biçûk we nedît pirsgirêkên veçiye we nedît hûn tenê çûn cem Erdogan û hikûmetê hûn neçûn nizanim nizam divê me gotiye ku bira Kavala û Demirtaş serbest berdin ya meriv ji bo piştgiriyê be jî meriv dere ya heyetek dişîne meriv dibêje herin wan bibînin ka pirsgirêka wan çi ye ha hûn nikarin wan bibînin yekî ji malbata wan bibînin herin serdana wan bi malbata wan re bipeyvin hûn wî jî nikarin hûn çima napirsin ew xwe rojname wan di hepsê de ne hûn hatine cem Erdogan yani beyan min Erdogan pir baş kiriye ku berpirsa yekîtiya Ewropayê ew kiriye li ser nigaha iştiye weka ku jêr bêje ku binê dengê xwe neke peymana İstanbulê ji min nexwaze jin cêwan wire tê li wir rûnê wek wer jêr bêje îja vê heq kiriye birastî bi min yani ew qas mijar hene ew qas pirsgirêk hene hûn ê neynin rojevê hûn ê behsa başîtiya Tirkiye bikin û hûn ê bêjin ku me ji wan gotiye ku peymana İstanbulê paş debînin û hûn ê nerin komelên jina ziyaret nekin hûn ê ji wan nebêjin ku pirsgirêkê we çi ne yani hûn tê bîra we ev usluba Erdogan e dema şaredariya İstanbulê wenda kirin Erdogan rabû hemû şaredarên mezin yên Tirkiye ba wan kir li qesra xwe civan tenê sendeliya kursiya Ekrem İmamoğlu nigê wî şikan dibin dema rûnişt nigê kursiya wî şikiya ev ya çi ye wateya çi ye manawî çi ye manawî binê li xwe hay be yani em karin çi bînin serê te manawî yani mafyayî ye yani weka bêje me gulekî bera nigê te da haya te ji te hebe ev jî were ye ji min peymana İstanbulê nexwaze dibêje
دبێت خوازی بنێ و هاوەرە سەرێتە yani ez divirde vana ew dikim yani qereta min Yekîtiya Ewropa êdî eşkere diyar kiriye ku ew tucarî êdî naxwaze têkilî nav dewletên din bibe bi taybetî jî rojhilata navîn naxwaze ji bela ku piştî Brexitê veqetandina İngiltereê û pêvajoya pandemiyê siyaseta Yekîtiya Ewropa jî guheriye divê em êdî vêya zanibin yani siyaseta wan sedî sed guheriye ji xwe İngiltere wek bêje ku van pirsgirêkê din me eleqedar nake ez ji Yekîtiya Ewropa derkevin derkeve welatên wek Swêd nizan Danîmarka Fînland nizanim vanekî ji demokrasiyê bi rastî dixwazin evana ji destê wan tişkî nakin du welatên xurt hene yek jê Macron e Fransayê ya din jî şansölye Merkel Almanyayê ji bo berjewendiyên xwe Yekîtiya Ewropa bikartîn Yekîtiya Ewropa bi rêya min êdî wê neçe zêde ser van pirsgirêka ji bela ku ew pirsgirêk tên li welatê wan dibin pirsgirêkên mezin û ew bercewendiyên aboriya xwe û firotina çekan vana difikir yani Yekîtiya Ewropa êdî siyaseta xwe wê bawî be eger di rojên pêş de hilweşandina Yekîtiya Ewropa were rojevê ne sürprîz e spas yani بله لی لالیه کی دجی اوه یعنی بین اوروپی پریجارا دماکو د پیون نرم د پیون لی هن وارن دنیا که ده و جاره باورد کم د مثلا yani دو problem هنه که Türkiye yani Avrupa zore nadın Türkiye yek mesela mülteciye ya dediği ji ticareta Türkiye sadi 5 ba Avrupa raya yani o Türkiye bazarak pır mazına jbovan. Jberuyi yani çiji dikin disa yani dama gotinek yani hen meydeji de number 1 ali dinike disa dibinde destevan bernadı. Ve careci prani mesela Kıbrıs'e o mesela Yunanistan'e o mesela o Bahraspi Libya'ya duyu varide ev kırbun bavar etkim duyu varide Türkiye'ci paşta gavabet ya yani hem tişterman yani mesela inki jwara bibore yani Türkiye jwar gotetti desti xone de siyaset amne navxoyi em jî ji bela ku Erdoğan tucarî naxwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropa her tim gotiye jî ew dibe araciye yani bi rêya wî em ê tişta bi dest bixin çawa ku hat heta bo îxtidarê digot em ê bi rêya demokrasiyê wan îxtidarê bi wî hawî bi rêya min Yekîtiya Ewropa jî vêya dizane ku heta Erdoğan li vir be tucarî Erdoğan naxwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropa ew Yekîtiya Ewropa bikartînin û ji bo wî jî نغمه وانه ناخوازن آنها ترکیه عاجز کامران کا سیراج شده بیشه نه سپاس که ممتاز نه ev ziyareta bemrov birnirxîne ev ziyareta her du serokên Avrupayê ya Türkiye bu yek sedema kriza Avrupa navxeyî û bu sedema kriza Türkiye û Yekîtiya Ewropayê bawer dikim hûn jî de dişopînin gelek gengeşiyên dijwar di nav Yekîtiya Ewropayê de çêbûn dîsek berekek Mehdî behsa çima serdana dezgehên sivîl û partiyên dinan nekirin ew mijarekî serekeyê ya dudiya çima li hemberî Ursula von der Leyen ew helwesta hat danîn çima helwestek li hemberî wî dananîn ew bû mesela mijarekî gengeşiyê li Ewropayê bala we bikişîne serokê nû yê dixwaze nû yê serok wezîrê nû yê İtalyayê bertekekî pir tund nîşanî evê da nîşanî Erdoğan da got Erdoğan dîktatörek memelakî evê nîşan dide
لێ دەبێ ئەم جبیر نەکەن ئەف داخواز ئەف هەردیتن کی خۆستیە ئەف هەردیتن ژالی تورکیا هاتی خۆستن یان تورکیا داخوازیا بێ هەردیتنێ کریە تورکیا خۆستیە بە ئاستێکی بلندە بە ئەوروپیارە ڕوونە دەبێ ئەم جبیر نەکەن نەها سێ مەه دەرباس بوو جۆ بایدن هین تەلەفۆنی ئەردۆغان نەکریە Erdoğan de siyaseta hundirîn de ketî tengasiyekî pir û pir mezin. Erdoğan li vîtrînê lîst em bibên ew dîmena ku pêşwaziya her du serokên Konseya Awropa û Komisyona Awropayê ew dîmena ji bo wî di siyaseta hundirîn de dîmenek bû ew dîmena bi şiklekî nîşanda lê yekcarna siyaseta fevri û ew ê hesabê ew ê nake bi qenaeta me Erdoğan mesajek jî da yani ez ji peymana İstanbulê gav şûn de navêjim ew memela jî nîşanî Ursula von der Leyen da ew bû sebeba krîzekê ew lê dibe merî nav lêke êdî niha di gelek waran de dibe merî bibe ji Ewropî jî dirûne Tirkî jî dirûne lê niha Ewropî li benda Joe Biden bû Ewropî mesela krîza penaberiyê de dixwazin bi awayekî nerm vê krîzê ew bikin dibên nêzî 2 milyon û nîv 3 milyon penaber hene derî ve be em ê İslamîstên tund rewa ew ê werin welatê me ew ê huzûra me birevînin û gelek tiştên hesabê wê dikin lê raya giştî ya navxweyî ya Ewropa di mesela samimiyeta Tirkiye û endametiya Yekîtiya Ewropayê de biryara xwe dane bi vê hikûmetê bi vê îxtidarê ji dibên mirov nikane hevkarekî Yekîtiya Ewropa ji Tirkiye derxîne û bibe endamê Yekîtiya Ewropayê na bixwe zatî her du alî jî bi taktik nêzîkî bê Erdoğan di mesela aboriyê de di mesela penabera wê qertê bikatîne Yekîtiya Ewropa jî hin welatên ku xwedî hêzin wek Almanya mesela Almanya stratejiyekî da berxwe Almanya dibêje diyaloga herî xerab ji bê diyalogî çêtir em diyaloga xwe bi Tirkiyê bidomînin lê wexta ev diyaloga mirov naveroka vê diyalogê mêze dike di naveroka vê diyalogê de pêşveçûnekî tune ye dadgeha Ewropaya bilind biryar digire Erdoğan wê biryarê nas nake bi hezara însan girtîne mehvê mirova îhlal dike Tirkiye di rêza hêjayên parastina mehvê mirovan de di rêza herî taliyê de ye ev tişta giş dibe sedem ku Ewropî siyasetekî durû dimeşîne qenaeta me Ewropî hin dewletên ku siyaseta Yekîtiya Ewropa tayin dikin di mesela dercewendiyên Ewropayê de bi helwestin naxwazin azara xwe ya Tirkiye wenda bike û Tirkî jî di wê meselê de awayekî tund li hemberî wan disekine ev tarza siyaseta Tirkiye yani Tirkiye bi vî şiklî werdike nêzek yani em bibên Tirkiye re wexta Tirkiye bi Yekîtiya Ewropayê têkilî datîne divê mesela Rojavayê Kurdistanê bi perspektîfên cuda lê mêze dikin di mesela Daişê de bi perspektîfên cuda lê mêze dikin di mesela demokrasiyê perspektîfên cuda lê mêze dikin krîterên wê Erdoğan bi pê dike divê ew hêjayên ku wan bixwe nîrxên xwe danîne Erdoğan wana qebûl nake ev tiştana giş çi dibe divê em naxapin her du alî jî berjewendiya xwe dibe sînorên her du alîya jî lê em ê bibînin siyaseta Joe Biden ya demên pêşe rojê ew ê bi çi şiklî be Ewropî jê cesaretê bigirin belkî di niha hezîranê de karin gelek tişta jî biguherin gelek biryarên din jî karin bigirin lê mesela Biden jî di bername me de ji xwe heye em ê vegerin wê derê jî min got mesela Biden di nav yek ji mijarê me îro ye
Dikare bi eşyariye bitme vaktan sinor bir bername bireve dibe. Ew bibe beje kek. بله بله نه ولا نه جلو پیش دقیقه ما دو مجاره وکریه دویم بچک عجله هرن yani Geçen yani tasarruf kare beje ku her duali jî durun ne her duacı virasi ra kabul nakin. Türkiye aydi Avrupa'nın ne le toqazı juan hukuki berti lavugre. O gelek carajı bir proje hukuku berti lavajı Avrupa'ya dikin. Avrupa'yı naxwazin Türkiye wenda bikin bişin aliye Rusya ve İran'ı bêdengiyeke ye em ê bişopînin heta siyaseta Amerîkayê çi dibe endametiya Tirkiyeyê mesela ez çarşî dade ew ê biçin kîjan alî Tirkiyeyê gav şûnde bavê jê nevê jê çi müeydên din li hemberî wan heye em ê bidîn. اره یا ایجا ام وکر و بری چارپرمدی ام برنامه شکری خورا دوین دو وقت خدا بقدینن ایجا انا ام جوانا دو نمونه کی خوش ایجا کک مدی دگو که از چی بجم از چی شیرو بکم و اوجمه بهتر شیرو بد که نه مجاره ما گره گرانه نه ایرو براستی ایجا نبری دم گفت سم مجاره که چک لايت يعني سبك ام بقرن مغازي لك ريا نها احمد عثماني كو لبدن سازيا تيما فوتبول يا سويسري دس فوتبول كريه هين د 14 ساليه خدا بالا گلک تیمن مزن ین اروپا دکشینه سرخه فرما نمره خو 21 لغت که جبو نوروزتی نبیراوی و د بیانه که خدا گوتیه بشیکتاش ترکیه جی تکلیف لمکر لی جبو کو از کردم د بشیکتاش دا نالیزم اف جی روی کنوی دیاسپورا کرده دواره ورزش دا جی کرد لاوروپای ناوی خودر دخینن هون چی دبیجن یعنی د وی قاده دا جی و کرد براستی د گلک قادا دا ایدی لاوروپای کرد گرانیا خواهد ددن حیث کرن الگلک ولاتان د پارلمنتوی واندانه گلک پارتیان ده جیک او د شارداریا دا جی دگرن وین بروکراسیه ده د تکنوکراسیه ده مرو هر روز ناوی وان ده بیزه ناوی نو فرد به و بیا وای ملت کرد او دکن ددن ناساندن دواره ورزش ده جوا دیاره کو و yani خود دیاسپورا اوه yani دوی مرو هر واریده ملت خو تخیر روژه و مرو و مثال بله اون چی دبیجم کی؟ همامشته دست بکن تو فوتبول شیروه برنامه فوتبول شیروه اشخاص زانم کو کک سیراجی فوتبول حزکی اوه فوتبول گلک حزت که و دشوپینه جی بله از بخاطی کک مهدی و کک علی فکری ناشوپینم لی ازی دبی هنک انترسام هی لی براستی مجارا فوتبولی دجیانا نتواده جیه کی گرین دگره و اف محمود عثمانی 14 سالی باور دکم دیار دبه کو جمالباته کی نیر خو هیجان کودایتی خودی درد کبه جورتی او هلوساوی کیف مجدی براسیانی yani وقتا dedi یک جار نامرو لپنابری دبه مثلا لور گلک جارا جمر دبین هونشکی درینه کس عیدی ولاتی خو نابیجه ازارو که لور دبه Almani dibêjin ez doçe Kurdim. Yani az Almanya ki Kurdim. Naha ev mentalita werbûye ku welatên gelên bê dewlet, gelên bê statû, gelek cara li jiyana penaberiyê dikevin rewşekî din. Naha wexta min lê daxuyaniya
وی جوانên Kurd xwend ez wer histiyar bûm migo ev hişmendiya Kurdîtiyê ye yani Kurdbûyîn ev e eger divê ez werim hilbijartin di tîma millî ya futbolê de divê ez ê Swîsre bilîzim me naçim tîma Sûriye nalîzim futbolê nalîzim ev hişmendiyek e devletê ku hebûna milletê wî qebûl nake înkar dike zulüm dike şer heye divê ev mesajekî bi du alîye yek li diasporayê êdî nifşekî nû peyda dibe gava di cenabê te jî gotek mimtaz di dîplomasiyê de di karûbarên rojana de di komeletiyê de di hemû qadên jiyanê de nifşekî nû xwedî bi bandor û tesîrî ser siyaseta Ewropayê jî dike peyda dibe ev yeka gelek cara hêvî jî didime îjar tîma futbolê ya de futbol bixwe li Ewropayê bûyî bazarekî wer gelek cara ez dişopînim wexta kek Medî kek Elî li ser dal Kurdê ser Amesporê dipeyivin li vir jî bazarekî wer mezin yê Kurda heye eger Kurd vê mesela futbolê mesela sporê baş bi kar bînin karin di gelek waran de daxuyaniyên bi vî rengî kane Kurda têxin Ewropiya jî yani çima kane têxin rojeva Ewropiya divê merî lê mêze bike wexta Ewropiyekî kesekî navdar kesekî di karê xwe de di futbolê de pêş ve çûyî hêvî dibe dike wek Maradona be dike wekî bîstîvanekî navûdeng be ev daxuyaniya aidiyeta netewa ya jî netewa kurtir dike ez dibim divê di qada jiyanê de di her awayî de Kurd zarokên xwe divê hişmendiyê mezin bikin bi vî şiklî karin mirov karî bêje êdî diaspora di her warî de bûyî hêzekî sêyem ya tayînkirina siyasetê ya mehvkirtinê ya rojev çêkirinê ye ez lê wer dikim mehvê axaftinê birayê kek Mehdî be ew futbolê ji ber çêtir şîrove dike Belê kek Medî xeynî vî xortê 14 salê di futbola Ewropa'da Kurdên ku bêjin wiha navê wan derketine an bêjin tu dinasî an bêjin hayete ji wan heye erê çend heb hene bi rastî ez berê ji vî xortê dest pê bikim ez çûm Kluba Basel ya Swîsreyê min mêzekir navê wî li wir tune bi rastî xuya ji tîma Jêrxanê ya 14 salya ye navê wî li wir tune min nedît li nûmuneyên war li Ewropa pirin bi rastî eger li Barcelonayê Kurd zêde hebûna niha çend Kurd wê li Barcelona jî bilîstana ji bela ku em dizanin li Swêd jî li Almanya jî piranî li Almanya van tîmên meşhûr Jêrxana wan hene tîmên Jêrxanê hene ku Kurd jî xwe li wir qeyd dikin dilîzin îdî performansa wan serketî bin wan dertên jorê jî ev jî li Swîsre li Baselê xwe qeyd kiriye bi rastî mivên nûçe li tu derê nedît tenê min li derekî dît hevpeyvînekî kiriye ev li gor ku ez ji vê hevpeyvînê derdixim hîn xort e dema o bi Baselê re peyman mor kiriye ev tê wateyê ku navê wî ketiye nav lîsta UEFAyê îja li cîhanê gelek tîm hene ku van tişta dişopî tîmên menajer yani ku van futbolîstan dişopînin wan dixwazin bifroşin tîmên din û tiştek din jî heye çi kulûbên Ewropî bin ê Türkiye jî heta wan sê kulûbên mezinên Türkiye İstanbul yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe vana bi rastî ekîbek wan hene
لأوروبا دركتنا سيدا الاستقوانا دقرن وانتينن همان تشت تيمن أوروبيجي دكن كلوبين أوروبيجي دكن الاستقوانين جينج إيش 16 سالي دقرن سالك الجم خدينن يقدم ماجا بوان ددن ليستن وبشرا وان ببركي مزن دفروشن يعني تجارت دكن وان تيمي مزن تجارت دكن خويايا افجي تشكي وساي ازورجي دردخم يعني كو اگر يك لسر ناوي بشكتاش تشوباجي كوتي ورا بمر بيمان مور بكا قسطوان او بي يعني وي بينن لبشكتاش با اگر فروتن اوروبا نفروتن وي بفروشن تيمك دنيا تركيا مال الاستقبال كي بشكتاش با كي ناكره وي حمو تيم تركا بكره اجا براسي من رينوتشيل جيكيد الناديد ليه خويايا مالباتاوي او كربه كره 4 ساليه كنا تيمك تركا بشكتاشي بلا تركن يعني في هالوستي كيف عرفتي نكو بلا كردن ناخوازه هرور يعني ورا ل وقت ميناك تقو ميناك هنا تونن براستي هنا ام بيجن مثلا انا لليفربول الاستقبال دليكزه نافي اوزان كاباكه اوزان كاباك لانقره مزن بيا اللي بخواج اصلي خواج ديركاتشي مازيه كرديش دزاره انها لليفربول دليزه يعني ليفربول تيمك يوسا مزنكو يعني مرف هما جدريو تك فندر بس يعني اجا بسر دجي د تيما نتوي يا تركيا دليزه اچما دليزه جبو كاريرا خو بلند بك بني تيما نتوي يا تركيا دس بكر انها لليفربول دليزه بلكي دروجن بيش د تيما دنيا مازن دجي بليزه ام بيجن جبو كاريرا خو الاستقبال كرجي انا براستي الا كردتيا خو ناخن بيش دخوازن كاريرا وان بلند بهرن تيمن مازن دما تشتي وصادبن تشتي نخوشتين سريوان مثلا وقت ميناك الاستقبال ديار بكر دنيز ناكي هبو كرديتي ذكر تام وقت مليتانه كي بو چه هات نيفجي ما مجبور ما تركر هات اوروبا ديسا ام بيجن مثلا الاستقبال دن لسويسرا دريست اصلي خود درسمي بو ايران دردي يوك د تيما نتوي يا سويسرا دجي دليست هات لتركيا لچن تيماليست لغالاسراي جليست ل هرتم او ديار دبو كو جبلا كرده نحقي له تشد بي يعني وكيدن ام بيج مثلا نكر تركي هنا ام بيج مثلا لالمانيا قالك الاستقبال تركي هنا فانا هنك جوان دارن لتركيا دليزن هنك جوان د تيما نتويا تركيا دليزن لهنك جيج بو كاريرا خو لجيك دليزن ام بيج مثلا وقت مسعود ازيل امره جان انها لترك لالمانيا چه بونه مزن بونه د تيما نتويا المانيا دليزن لا تركيا نالسن سردج ام بيج مثلا مسعود ازيل لا براويو اردوغان پر باشجي لی اوج با کاریر خود تیما نتویه آلمانیا دادشه. جا اف لاوکی بچوک مالبات اوی راست کریه یا راست نکریه جبو کاریر خود کاریر جدی کی دست بید که وقت پیل کیه مرز جدی کی دست بید که بلند به. ایجا بشیکتاش هلبجار شاشه آندر شاشه او جیانی خاشه لی باسل جی قلبه کی نه بچوکه قلبه کی باشه کار جورجی کاریر اوی بلند به یعنی. يعني نظام يعني كردتيا خو ان وي نكر بجي مالباتا وي خو ان يبش بله يا اجي هناك فوتبول تعقيدكم وجي حزدكم من ايرو جبوبه برنامه مدا برسين كال اوروبا التيمين مازن يه ناسكري كرد ليسكوانن كرد هنا انتوننا دركت کو بوروسيا دورتموند محمود داووديه خلق عموديه ايوار برن ليسوان كرت برن ليجبو كاريرا خا ديارنا كن بيبي بناوي دلشير خورتك هي اوجي لبوروسيا مönchengladbach كونترات جبو سيزونا ورا تشكريه ديارة ام روجن بيشتا اف نمشي نوكو هدي نفوسا كردا اوروبا الجور اوروبا جي بر جينجا وقال لك ناوين نو بدر كبن
ام درباسی مجارا خویا چارم دبن از پیشی هنک بعثا کرونولوژیه که او بکم تاریخ دست بکم دوی تباها 1990 ده دولت عراق یا صدام حسین کویت داگر کرد. در روز 27 یک 1991 پیشکشی دولت امریکایی لگل فرانسا، سعودی عربستان، سوریه، مصر 37 دولتین وک هزا پیمانی به ایریشن هوایی تفگره کلشکری لدجی عراق دست بکرد. در روز 24 سباتا 1991 ده جی تفگره لشکری یا بجایی دست بکرم. پشتی به تفگره لشکری یا هزن پیمانیه عراق مجبور ماج کویت وکشه. پشتی کویت جی داگرکری عراق هات رزگار پشتی وی کویت داگرکری عراق هات رزگار کردن. یکی آدار 1991 ده آگر بس هات اعلان کردن. گله کردستان پشتی که صدام حسین کویت شکست خوار جبو رزگاری و آزادی آخواه راپرین دست بکر. به مداخله و ارگانیزاسیون برای کردستان راپرین به شکل که برای خستنی هاته برای ببرن. راپرین عویل در روژا 5 آدار 1991 ده لرانیای نافچه سلیمانیای بود. براپرین گل کردستان دنابرا 3 هفته آنده حولیر سلیمانیا دوک حلب کرکوک دست رژیم بعثی یا دولت تا عراق هات رزگار کردن. روژا 27 آدار 1991 ده ارتش عراق ایریشه که برفره هوایی و بجایی لسر باشور کردستان کر گلک زاروک جن و پیر جیته ده گل مای سویل دوان ایریشانده هاتن قتل کرن. نزدیکی 1 میلیون کرد جیج بر ترسا جنوسیده کنو که هیچ ترسا حلب چه دلیوان دابو جی و مالین خواهشتن و مجبور من رویان آلین حدودین باکور روجلات یعنی دولت ترکیه و ایرانه. بله دوی شرط دوی اویده دوی کام باقی ده وان صورت وان دیمنان بیرام حمیه دایه لسر بریارا 688 یا نتوانی یک کرتی کردستان باشور جه ایریشن صدام پاراس و ریاستاتوی کردستان باشور فدراتیو بکر 30 سال در باز بود. جارا یکم یکیتی نتوان جبو پاراستنا کردستان بریار گرد و او بریار پیکات. هون چاوین و دمه و یا ایروین بریار چوادن ارخینن. اگر بریارک وها نهاتا گرتن اون دکارن دیمنک چوا تصور بکن. از پیشی به کک سیراج دست بکم جبرکو کک سیراج کچاوی دوی دمه ده چه بو و دما راپرینه ده کاندی بزانم اوناوی دانی راپرین دوی مناسبت از بحثا اویجی بکم کردوانن دما ظلم و تعدی مازن سرکفتنه که دبینن و سرکفتنه براستی هر آوای جوان را یعنی پیروز دبینن او دبینن. من ناوی کچک دید ناوی هندرین بو یعنی بچک مازن بوشی بعمر بو هندرین من یا از فکری مگو هندرین یعنی کچا مالا یعنی به معنی ناوی تیدانیم. لدورا من یک دوی دنیجی دانید اما بجه دهم ساله هفدو دابون ناویوانجی هم داریم. دورا من پرتوکا مسعود برزانی کو نفساندی تاریخا تفگرا کردی و یا برزانیا دورده بحثا شر هندرین که شرک پر گرام بیه و کرداوی شر قزنج کریه
جبر كيفا وي شري وي دمي كتشي تشيبونه هنا كان نبي وان نبي كتشا خد دانينا هندرين بله ام كك سيراج چه دویجی سپاس کک ممتاز وقتا کک مهدی و دیبانانا مروف دبینه مروف دچه او روژانا راستی جی بریارا 688 دیروکا کردستانی ده بریارێکی گرینگە و ئەگەر ئیرۆ کورد هاتبنە بێ مەرحەلەیە دە ئەو بریارا ژی ڕۆلێکی تاینکار لیستیە چما ڕۆلێکی تاینکار لیستیە دەبێ مرۆڤ ببینێ ئەوێ وەر بیراوەیە ژی کێک ممتاز دە کڕۆنۆلۆژیا ئەوێ گۆ دووردا دەماوەیە بریارێدا چین و رووسیا لە هەمبەری vê biryarê derketin gotin qetilkirina Kurda û zulma dîtin gotin mijarekî navxweyî ye lê divê merî textîr bike divê demê Amerîka û Fransa û hêzên hevpeymanî biryarek girtin û ew xeta 36 hat îlan kirin û teyarên Saddam ji firînê qedexe hat danîn ev yeka ji bo Kurda bû destpêkekê ji bo min cenabê te behsa keça min kir wê bûyerê kir ew bûyer bi du şikil divê mirov şîrovekê bike bandorekî li ser mihîş ez hepsê nû derketibûm bi salan hepsê mabûm girtîgehê ez derketim derve li wêran şarê Kurdperîwanên wêran şarê û divê dîmena ku bîstekberê medî televizyona çarpel medya de anka jî em dişopînin ew dîmena bû sedem ku li Bakurê Kurdistanê wexta nêzî milyonekî Kurd çûn alî sînorên Bakur çûn alî Îranê bû sedem ku Kurd seferberiyekî millî îlan bikin ew seferberiya millî her kesî seferber mal bi mal em digeriyan me alîkarî top dikir alîkariyekî pir baş jî bû ew biryara herçiqas ew bû jî lê bû pirekî di navbêna me û wan de erê Kurdistan yek e lê ew tixûb ew sînorên hatibû avakirin me nizanîbû lê bi wê biryara 688 hişmendiya dewletên dagirker perçe bû başûrî hatin Bakurî çûn nûra mesela divê kampanyayê de bîranînek me yê me gelek tişta alîkarî top kir lê ev alîkarî diviya biçe awir em ê çawa bibin me civîn çêkir çûyîna wir jî bi tena serê xwe problemek e ez navê wî navê her du hevala bêjim gelek hevalê marek hevalek xort bû ji me xortir bû lê Kurdperwerekî hêja bû Mehmed Oxtay û Mehmed Alî Qodan şofêrekî pir baş bû ya got wele em ê vê kamyonê em ê bi hev re bibin em rabûn çûn lê wexta em çûn askera ji me ew ê xwest me got na wele malê xwe teslîmî wê nakin divê em biçin ew dîmena anka em nîşan didin me got em ê biçin wira me rabû ew ê girt alîkariya me top kir kamyonê me bir wir lê wexta ew kamyon vebû mirov wê dîbenê dimîne yani anka jî yani ez pir hestiyar dibim yani siyaseta dewletên dagirker xovane ye ev nayê qebûlkirin yani tu carî ew wan nayê qebûlkirin li wir me dîmenekî din min ez dibin bandora wî de mam bavekî nêzî me bû got gedak min hey 12 salî divê hûn viya bibin ew ê hûn bibin Silopiyê em ê çawa bin esker li wirin kontrol noxta nizam çi me rabû ew Mehmed Alî pir yekî şîr bû wele girt xist nav çadirê me girt û me ji ew ê de çima ez vana dibêjim di ew dîmena de jî bavekî kurê xwe teslîmî kesên ku nas nake got bibin Silopiyê
و ما وی گدایی وی گده 12-13 سال بچوک بود نای بیرا من آنکا مگرد مویانی نه لور دوی مری تشتکی او بکه یک جارنا بیارن بوی رنگی دبه سدم کو هشمندیان نتویی دردکه و آستکی بلن ev biyara pir tesîr ser me kiribû no di dunya jî karê siyasî me kiribû ez dîsa çimû de devê kê vedkir digot raperîna yekemîn raperîna duyemîn bêguman anka bekî keça me sibebêj we navekî we barekî xis istiye me ez me hesabê rojên va rojana jî kiribû min got mîlada em bibên zulma milletê Kurd dîtiye لێ دوێ نقطەی دەژی مگۆ دەبێ من ناوێ کرد نوژەن راپەرین نها ji bo çê nûjen raperîn midanî bû migô serhildanekî modern rastî ew serhildana modern divê merî gelek cara ji tarîxa xwe ya hundirîn dersa derxîne niha eger ew bereya Kurdistanê kom nebiya ew destpêkê li Ranya piştî wî li Süleymanî piştî wî Doho Kerkûk û tiştê din neba belkî îro Parlamentoya Kurdistanê belkî îro Dewleta Federal ya Bakurê Kurdistanê ava nebû ji bo vê yekê yekcarna divê merî ji tarîxa xwe dersa der erê kerasetekî mezin bû me pir teededî milletê me êşiya lê divê merî evê bike ev zulma jî imkan dame divê Kurd gelek cara ez evê dibin bê em vegerin rojeva xwe bi rojeva xwe mijûl bin ew jiyana li wir ew kereseta bi serê wan hat ew penaberiya wan a li Diyarbekirê li Qiziltepê li Alî Mûşê li gelek ciya di navbêna me de nêzîkayekî çêkir û em fêrî piştgiriya hevûdûn bûn wekî evekî netewa Kurd e lê me li hemberî wan e bike ez bixwe her çi xwast di dagirkirin perçekirina Kurdistanê de rola dewletên wekî Fransayê wekî dewletên mezin yê Amerîkayê yê İngîlîzayê din heye lê ev biryara divê meriv heqê evê tesîm bike heqê Fransa û Amerîkayê li hemberî ew siyaseta Çînê û yê Rusyayê xwedî li evê derketin xwedî li Kurda derketin û îro Kurd di vî halî de jî divê Kurd minnetdarê wan bin êdin piştî vîya ew biryara evê bû 30 saliya wî di 30 saliya wî de wexta mirov nîrxandinek dike mirov dibîne ku bi rastî me di 30 sala de ez kanim bêjim ku me hişmendiya evê guherandî em hatinê noxtakî astekî pir baş heger em siyasetekî aqilane bidomînin ew biryara 688 ji me re kare sibe gelek îmkanê din bibe tenê divê merî yekrêziya xwe ava bike tenê divê merî li perçayekî Kurdistanê tiştek hatî jiyandin merî jê dersa derxîne ew dersek bû li Rojavayê Kurdistanê tecrübekê divê merî ji wê tecrübê dersa derxîne ev yekya jî ji bo me bakuriya kare bibe bingehek ku em ê sibe çawa bikin bînin bîra xwe wê demê wexta raperîna evê dest pê kir li Ranya Süleymanî li Duhokê li Hewlêrê Partiyên Kurdistanê wî xurt nebû bereya Kurdistanê wî xurt nebû lê ew îmkan jê re çêbûn ew gel rabû ser ewa rêxistina wan hebû partiyê wan hebû eniya wan hebû cepheya wan hebû ew enî ew cepha müdaxeleyê pêvajoyê kir ew bû sibe ev dikane derkeve pêş me jî ji bo vê yekê divê merî yekrêziya xwe biparêze û divê berî tekoşîna xwe li hemberî dagirkeriyê bêwestan bidomîne spas ji bo gelek spas çekmedî tu çi bêjî Ya tabii meriv çi bêje bi rastî wan rojan van dîmenan wexta meriv dibîne
ew Kurdên ki wan sala jiyan û van dîmenan dîtin tu carî ji bîr nakin bi rastî. Yani hemû Kurd bûbin yek li her derê cîhanê. Me digo êdî kêfa me hatibû, me digo vay Kurdistan ava dibe ji nişka de trajediyeke pir mezin dest pê kir. Yani te kronolojiyekî da yani 28 Sibatê dema şerrê Xelîcê xelas bû, bi dawî bû, hêzên hevpeyman û Seddam mor îmze kirin lê bi şertekê îmze kiribûn ku wê Seddam teyara bi kar neyne lê destûr dabûn ku helîkoptera bi kar bînin. Ji bo çi? Ji bela ku Seddam gotibû we rêyên me, pirên me hemû xera kirin, em ê nikarbin çûndin û hatin çêkin, loma destûr bidin, em helîkoptera bi kar bînin. Îja piştî vê peymanê destpêka Adarê li başûrê Iraqê serhildan dest pê kir. Piştre li Ranyayê, bajarê Ranyayê Silêmaniyê wan dera dest pê kir. Di navbera 20 roja de 20 Adarê jî rojek berî Newrozê jî Kerkûk ket destê Kurda bi rastî. Me êdî kêf kiribû, me digo Kurdistana serbixwe ava dibe, Kurdistan xilas dibe, kêfa me hatibû. Di navbera 20 roja de bi rastî Seddam ji 18 bajaran 14 bajar wenda kiribû. Hinek ketibû destê Êşiya, hinek jî ketibû destê Kurda. Lê çi bû ji nişka de guherî Seddam mêzekir wê nikarbe, rabû teklîf kir, got ji Şiya û Kurda re gotinwerin di hikûmetê de cî bigirin em bi hev re kar bikin. Her du alî jî qebûl nekirin. Li ser vê Seddam hêza wî bêjayî tune bû, rabû helîkoptera bi kar anî û bombe avêt bajarên Kurda. Ji xwe hîn di ser Helepçê de 3 sal derbas bû, Enfal hebû. Kurd ji tirsa reviyan. Serê çiya bi milyona derbasî Îranê bûn û hinek jî derbasî Tirkî bûn. Bi rastî ev trajedî gelek deng veda li cîhanê. Hemû kesên navdar konsera çêkirin. Lady Diana ji bo Kurda konserek amada kir li İngiltere. Yani neheqiyekî mezin li Kurda hatibû kirin, hêzên hevpeymanî wan tenê îştibûn. Îja loma jî diviya viya çareser bikirana. Li ser daxwaza Îranê û Tirkiyê û hêzên hevpeymaniyê li hev kirin ku vê pirsgirêkê li ser axa Iraqê li hev bikin û nehêlin ku hêzên Seddam derbasî van herêma bibin. Rabûn paralelê 36 yê Bakur û 32 yê Başûr ji bo çûndin û hatina teyara qedexe kirin. Ji bo çûndin û hatina qedexe kirin û bi ser de jî li ser biryara neteweyên yekbûyî ku jêr dibên biryara 688. Ji ev biryar 5 Nîsanê hat îmzekirin. Bi saya vê biryarê hebûna Kurda li herêmê çêbû yani. Kurd vegeriyan malê xwe, sînorên Kurda çêbûn û hêza çakûç ku jêr digotin li herêmê bicî bû. Bi xêra hêza çakûç yani êdî Kurd ji dijmin ew bûbûn yani xwe parast bûn. Ez pirtir vê trajediyê nepeyvim lê encama vê ewkê çi da Kurda ez wî bêjim ya herî mezin Herêma Otonom ya Kurdistan çêbû. Berê jî otonomik hebû lê ev bawakî din çêbû. Vê herêmê hat damezrandin. Helbet gelek tiştê din jî hebûn yani Kurd nêzî 100 sale di nav şer dene li wê herêmê li ciyê xwe bi cî bûn. Lê bi raya min Kurd
ve pêvajoya piştî vê şerê vê trajediyê hinek tişta bi dest xistin lê gelek tişta jî şaşîtî kirin. Yek jî ya herî mezin şaşîtiya ku herî mezin jî ew bû ku sala not û şeşa şerê birakujî dest pê kir. Ev ya şaşîtiyekî pir mezin bû ku bi vê şerê zû bi zû hêzên hevpemanî, hêza çekûç, hêza xwe û ew Kurdên ku li wir alîkariya wan dikirin di şevekê de hemiya ji herêmê girtin derketin çûn ji wir de. Yani bawerî bi Kurdan nayîn. O piştî wî pirsgirêkên Kurda dest pê kirin heta ku şerê duyemiyê Xelîcê. Yani ev tabii mijarekî dirêj e. Yani em sîsaliya vê biryara netewên yekgirtî ya 688 dipêvin. Yani encama herî xweş ya vê evkê bi min otonomiya Herêma Kurdistanê ye. Ev bû. Helbet karê wan zehmet bû. Çar alî dijmin bû. Ji bo vê otonomiyê ji holê rakin çiş destê wan de dihat dikirin. Bi taybetî jî Tirkiye. Yani ez dibêm vî havî şîrove dikim yani. بله yani اجي وما كرتي او بكم بمن yani وما خال از او بكم yani ya herimazın şansı herimazın ku çapemeni medya dünyaya ez daxuyaniyekî bidim ez bawerim di internetê de em tên temaşe kirin lê mesela şîrove nivîsandina de ne ji me ji Facebookê pirsgirêkek heye ku nikarin binivîsînin. Êkî dixwazin karin ji YouTubeê ez nizam bawerim meriv kare temaşe bike lê mesela şîrove de pirsgirêk hene nikarin binivîsînin lê bername tê temaşe kirin. Em ji temaşevanan re bêjin ew ne destê me de ji Facebookê yani. Baş e. بله بله yani bi awayê em bîra temaşevana jî bînin ku ev ê ku heger ew derfetçe ve pirsê xwe bikin em ê dawiya bernamê em ê bixwazin bersîva pirsê wan bidin. Di vê naberedekî dixwazin karin derbasî YouTubeê jî bibin em bêjin bira derbasî YouTubeê jî bibin karin şîrovê xwe pirsê xwe binivîsînin yani. Bele. Bawerim di Facebookê de pirsgirêkek heye ku şîrove nayên nivîsandin. Baş e. Bele. Yani yek şansê herimazin ku ji ber mesela herêmê ew şer û şerê Xalîcê û bên yê Kuweytê û ew ji çapemeniyek mezin ya dünyayê çavê wan li ser herêmê bû. Ew dîmenên ku hat yani bêjin ew êrîşa ku li Kurdistanê bû û ew dîmenên penaberan ku xul hudûda dixistin kete mala her kesî. Hemî Awropî ku ew Sedamê ku bû sedemê wî şerê mezin ku ew qas hêzek mezin Amerîkî û dewletên hevpeyman çûbûn Iraqê li wê derê ketbûn şer yani bi antîpatiya Sedam û wê hovîtiya Sedam û mazlûmiya Kurda kir ku dünya behece herê Çîn û Rûsya li dij derketin lê veto nekirin. Veto nekirina wan lê vekir ku yektiya netewan wê biryarê bigire. Ji bo werin wê derê jî gelek kar û xebat hatiye kirin. Ez li vir behsa Madam Mitterrand bikim ku Madam Mitterrand di civîneke zîrweyî ya 5 dewletên mezin yani Fransa, İngiltere, Rusya, Amerika û Almanya. Vana İngiltere, Fransa, Rusya û Amerika. Vana dema dicivin tabi zilamê wan çin civînê Madam Mitterrand divê tam ana dewre ku ez tesîr li wan bikim. Tam
مشخوا و پنابر کتنه حدود تاموی دمه دوی یهون قط و ناوی ملتکی بیس یکو کرده وانانه تو حیرت لیدن ونانا برنکه بن مجی نزان بو لی ملتکی گلک قدر بلنده و آنا روشکه پر خرابات یا سروان و از باورد کم دوی زید ویده جی بپیبن راد و رسما پروپاندات که وان کو تسهیل وان که کو ارشی تسهیل میره خواه بکن ظلامه خواه بکن که با اوایک یعنی براستی دوی اوی ده بیویجی بوش اوی هری پیشی که هلوسته او کر بوش بو بوش گوش خو مشاره خو کریه یعنی پیشی هلوسته او بو لی وزیر دروایه وی دمی جیمیس بیکر بالدبلوماسیه که گلک مزن یعنی خواست که روسیه هرچ خاص لدج بجی بتونه که yani او kar û xebata ku wê demê wî kir divê gerek Kurd tim müteşekkir bin hem wî û hem Mitterrand. Xoya Mitterrand niha li Başûrê Kurdistanê peykerê wê heye ku ev spasdariya gelê Kurd e ji bo wê. Biya min jî ez mervatê sê xala eger binirxîne yani yek xelk ji qetlîama هین مزنتر رزگار بو خلق کرد میلیونان کسی پنابریه که وقتک نه دیار و گراند یعنی به حدیثه یعنی به بریارا یک دیانتوان و یا سیسیا هریمیم بو اساس آواکرنا پارلمنتوی کردستان و حکومت آوی بله نها درواسی خالکه دن ببن و افجی پچک بروشا باشور کردستان واجی گیره دایه و بتوایی کردستان لطایبتی یا باشور و روژاوا گیره دایه با ارگانیزه کرنا ریخستنا داد پروری جبو کردان روژا سیشمه yani sebe na dusba le New York'e be üniversiteye yale ku ev üniversiteye hatta na sê serokê Amerika li wê derê xwendine û bi seda û wezîrên wan yeka bi nav û denge konferansek tê li darxistin navê konferansê Kurd li Rojhilata navî ne serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî bi gotarek beşdarî dike ناپرسا من اوه چو واتیا وی کنفرانسه هیه چما کنفرانسه بوی رنگی و نوها که مدیا مشته دست بیبکن دنگی تنای اره براستی اف کنفرانس با آواکی دونن ام نبیجن کنفرانس ام بیجن ریزه کنفرانس ve devam bakın. Konferans ve her seçim saat 12 Amerika dest bakın. Yani ev rexistinek organizasyonu katya avakirin ku navi Justice for Kurdse yani adalet jbo Kurda navi Husaya du kesin pır navdar serkeşe ve organizasyonu dikin yani biraya Fransi و Ameriki ne یک جه توماس کاپلان کارسازکی مشهور اکتیویست یادنجی فیلسوف فرانسی برنارد هنری لویه او سرکشید که جبو وان کنفرانسا خواه اف کنفرانس و دوام بکن کنفرانسا اول از خوازی جور دست بکن کنفرانس اول به 13 نیسان دست بکن و دسر خطا زومه یعنی برنامه زومه زندی وره وشاندن کی بخوازه کاره مراجعت بکه او تماشه جی بکه من بخوام مراجعت کرد جمر لینک جی شاندن از بچک من البرنامه وانز مذکر و مکر کردی مهاله مذکر 13 نیسان پانلک بناوی کرد لروجلاتا ناوین چیت و
axaftana vekirinê wê Serokê Kurdistanê Birêz Neçîrvan Barzanî bike. Moderatorê vê panelê Emma Sky ye. Panelîst jî wek me got Thomas Kaplan û Henry Levy ye. Ew ê bikin. Piştre konferansa duyem 20 Nisanê dest pê dike wê her sê şembe konferansa duyem jî 20 Nisanê li vir jî panelîst David Petrus û Denis Ross in. Konferansa sêyem a duyem bi navê Kurd û Rekabeta Hêza Herêmî bû. Ya konferansa sêyem jî ji herêmê nêrînên Kurdan. Wê du Kurd beşdar bibin û du jinên Kurd wê beşdarî panelê bibin. Bayan Samî Abdurrahman ji Başûr û Sînem Muhemed ji Rojava ye. Navê panelê jî ji herêmê nêrînên Kurdan e. Moderator jî Roy Stewart e. Konferansa dawî avê rêzê Çarê Gulanê dîsa sêşeme panelîst Robert Ford û Kenneth Pollack in. Bi vî hawî wê dewam bikin yani. Yani em ê konferansa guhdar bikin. Em ê mêzekin ka wê çawa be. بله کک سیراج دنگ تنای سپاس کک مهدیش بویه و آگاهداریین te bime parvekir. Niha ev konferansa New York'ya zanîngeha yalê tiştekî nîşanî me dide. Kurd êdî hûne aktörên ku bandorê li ser siyaseta Amerîkayê, ser siyaseta Ewropayê jî dikin. Kurd çawa hatin vê rewşê bêguman Kurd bi siyasetekî çêker aqlane hatin vê ew ê û ya faktora herî sereke di şerê li hemberî Daişê de Kurda bi Ewropiya ve Amerîkaya da ispat kirin ku Kurd milletekî li hemberî Daişê li hemberî piştgirên wan bi awayekî bi cesaretekî mezin wê tekoşîna xwe birêve birin û bi ser ketin. Ev yeka ji Kurda re di raya navneteweyî de dostan çêkir. Kurda jî qîmeta vê ew ê baş zanîbûn. Ev kesayetên ku navdar ew ê beşdarî vê rêza konferansa bibin tiştê ku di çapemeniyê de tê gotin dibêjin kesên ku ew ê beşdarî vê konferansê bibin bi îdareya Joe Biden ya nû de jî digirin. Ev yeka îşareta siyaseta demên pêş me ew ê gelek îmkan û derfet derbasî desê Kurda bibe. Ev jî kêfa tîne. Ew fîlozofên yê Fransîziyê nav û deng Bernard Herî ew bi tena serê xwe ji bo Kurda lobiyekê ew dikû lobiya ku anka li ew ê tê çêkirin civînên vî rengî îro gelek dewlet nikanin biya çêkin. Lê Kurda yanî bi saya dewleta federal ya Başûrê Kurdistanê bi saya qehramaniya Kurda ya li hemberî Daişê li Başûr li Rojavayê Kurdistanê Kurda da ispat kirin ku ew milletekî perçeyek ji jiyana modernin û Ewropî jî biya dîn, Amerîkî jî biya dîn û ev yeka ji Kurda re rê axaftina rêzdar Serokê Herêma Kurdistanê di vê konferansê de jî pir bi wateyî û kesên ku beşdar dibin jî ew axaftina ew ê kesên ku beşdar ew ê tesîrê li ser lobiya Amerîkayê û kesên ku beşdarî wê konferansê bû. Em ê bişopînin encam çi dibe lê ciyekê xweşiyê ye konferansên bi vî rengî çê dibin. Kurd jî êdî bûne perçakî aktörên siyasetê bandorê li ser siyasetê datîne. Em serkeftin ji konferansê.
بله از جی دخوازم بچک بحثاوی ریخستنی بکم ریخستنا دادپروری بو کردان ev jaliyê dostên Kurdan ên ku li Rojava hatiye damezrandin yê ku bi rastî organizatoriya vêya kiriye wekû navê wî jî nêzik ve dizanin ev ê ku ev ê pêşmerge fîlma pêşmerge çêkir ew fîlozofê Fransızî Bernard Henry Levy û ew bi xwe dîplomatek yekî ji bo lobiya ji bo Kurda lobiyeke gelek berfire û bibate li Fransayê kir tesîra wî miheqeq di polîtîka Fransayê de çêbû ku di mesela Rojava û di mesela Başûrê Kurdistanê de gavek ji welatên dinêkayî pêştetir e. Her wiha niha dizane yani ji Ewropa bêtir bandora Amerîka li polîtîka dinyayê heye niha dime sê mehberê vê rêxistinê çêkir û viya jî çalakiya wana qandî ku ez dizanim çalakiya wana mezin e û milyarderekî Amerîkî yekî ku hem aktivîst e yekî mafê mirova da tên askirin kir serokê vê ew ê û yên din ku damezrênerin jî tevek berê parlamenterin evin sanatorin û di kesên naskirî yên Amerîkayê ne di evê de di derekê de Kurdistan 24 jê dipirse dibêje yani çi ye armanca we ya vê evê bi vê danîna vê rêxistinê dibêje ku ez dixwazim ku dünya taybetî jî bêjin Amerîka bizan bes rêzê li Kurdan bigire ku Kurd ji bo mirovatiyê çi karî çi xizmetê kirine we dixwazim peykerê pêşmerge ya li Washingtonê ya li New Yorkê bê çêkirin lê ez nizanim wê ya da cî bike wê bi ser keve ser nekeve lê ez dizanim ku wê miletê Kurd heykelê Bernard Henry Levy wê li Hewlêrê çêke ku ji bo vê xizmeta wî ya ji bo gelê Kurd em derbasî mijareke din bibin mijara me ya din meîdeyên Katsa yê Amerîkayê li ser Tirkiyeyê ser Tirkiyeyê yani niha kete jiyanê bawer dikim şeşê heftê dîsanê vir ve niha pêk tê û niha Biden heziriya jenosîda li ser Ermeniyan hatiye kirin dixwaze bide qebûl kirin kar û xebateke wisa tê kirin tê wisa tê gotin di kulîsan da yani piştî ev heftê rojên serokatiya Biden hûn têkiliyên Amerîka û Tirkiyeyê wê yani çawa dibînin wê ber ku derve here keksîra em ji te dest pê bikim سپاسکێک ممتاز بێگومان ev meydên ku di mesela S400 û têkiliya ew ê de ev ne biryarekî nû ye ew biryarekî kevn e û di dema Trump de ew biryar hatibû rawestandin 12 xal bû ji ew 12 xalan 50 hilbijartin lê mirov wexta dişopîne ne ku biryarên meydeyên ku tesîrî li ser ewa Tirkiye bike lê wek bi gotinekî ew ê dibe her du alî jî yani hebû du dihin tişta de dibe dibin û tînin bîsek berê wexta me got
Trump sê mehe bi Erdogan re napeyîve dixwazin aliyê Erdoganiyê tundiye ew ê hinekî ew awa wî bişkînin. Bi qeneeta me ev hevdîtinên ku li çapemeniyê jî nayê diyarkirin navbêne wan de hevdîtinên veşartî jî hene. Naxwazin Tirkiye jî wenda bikin lê Tirkiyekî bi vê siyaseta êrişkar jî qebûl nakin. Tirkiye li Deryaya Spî êrişkar e, Tirkiye li Rojaveta Navîn êrişkar e, Tirkiye li Alî Qafqasya êrişkar e. Ev yeka Ewropiya Amerîkaya rihesiz dike. Tirkiye bi gotinekî din ji ew têkiliyên şexsî ya dema Trump ji kontrola Amerîka jî derketibû. Ev yeka siyaseta wê pir dijwartir dike. Lê bi vî şiklî ew ê nameşe. Tirkiye ya de mesela ez çarsida de ew ê gavê şûn de vabêje ya jî ew ê bi şiklekî din rastî müeyda bibe. Têkiliya wî Yekîtiya Ewropa de heta me hezîranê ew ê gelek ew sûretên wêneyên ew ê diyar be derkeve ortê. Çünkü wê mijarê de siyaseta Amerîkayê jî ew ê eşkere be. Çima siyaseta Amerîkayê jî eşkere be? Amerîkayê bibîne Tirkiye çi bike, Tirkiye gurawan dike, Tirkiye gurawan nake. Lê qeneeta min ew siyaseta ku stratejiya berê Joe Biden danîbû ber xwe digot Tirkiye ji bo me müttefikekî baş e, divê em li Tirkiye xwedî derkevin lê divê em bi şiklekî ji vî serokkomarî xelas bin. Em piştgiriya muxalefetê bikin. Kare ew stratejiya anka demên pêş me de têkeve rojevê hêdî li Tirkiye wexta mirov siyaseta hundirîn ya Tirkiye dişopîne aboriya Tirkiye gelek xerab e. Rêveberiya Tirkiye gelek xerab e. Qrîz çê dibin, qrîza bi şiklekî din bi rêve dibin. Rojevê diguherînin. Sedema wê ew ê jî aborî ye û Tirkiye ketî tengasiyekî pir mezin. Dolar û euro bûye yek ser heşta yek ser nêzî diha dibe. Ev yeka vî barî kes nikane ragire. Mesela vekî me behsa mê bikin di mesela koronayê de. Gelek Ewropiya bibên di krîzekî wer de li hemelatiyên xwe, li esnafên xwe, dukandarên xwe xwedî derketin. Tirkiye tu mêze dike di wir de ji krîza aboriyê nikane ew bike. Ev tiştana giş faktorên hundirîn e lê ê derve di siyaseta derve de Tirkiye divê bi şiklekî were rê. Di siyaseta Deryaya Spî de mirov dibîne anka bêdeng dibe. Bala xwe bidin ji bo bala însana ji ew ê bikirin ew belavoka sed û sê amîralên ew ê ket rojevê Tirkiye ji nişkave dîsa ji Ewropiya re ji Amerîka mesaj da dîsa li cem me dikir darbe çêbe bi wî şiklî şîrove vekir. Lê vana hemû krîzên sûnî ne divê siyaseta Tirkiye siyaseta xwe ya hundirîn bigerîne. Vê me hê bawer dikim payebilindên berpirsiyarên NATOyê jî ew werin Tirkiye ziyaret bikin. Hevdîtinê wan didome lê qeneeta min di mijara ew ê de ew ê jê rêkî bibînin. Yani ew ê rêkî bibînin ku Tirkiye ji vê siyaseta wî êrişkar ew bike û mirov nikane tabî divê meseleyê de evekî bêje lê divê merî tiştekî eşkere bêje Ewropî jî Amerîkî jî eşkere êrişî Tirkiye nakin. Tirkiye nagrin li naxwazin biçin cepha Rusya û Îranê, naxwazin biçin cepha Çînê. Her dixwazin bi xwe girêy bidin lê ev şiklê siyaseta wan jî wan aciz dike. Bawer dikim girêka kor yê di navbêna wan de mesela S400 de ew girêka vebe ku Tirkiye serokkomarê wê wezîrê derve divê meselê de bi awayekî vekirî em ji vê ew ê biryara xwe şûn de gav navêjin.
Amerika jî duê meseleyê de bi ısrar e. Ya wê bişopînin heta demekî vekî jê rêkî bibînin lê bi vê siyaseta êrişkarî nikanin têkilî bir bidomînin qenaeta me. بله hekimedi denge tanaya. Kek Mehdi bi Facebookê ew ê bi şîrova mijûle. اره جالی که در کار تکنیکی جی دکم yani van müyedin ku Amerika kiriye براستی جبو من پر تشکی وک حنکته لی vanatên çi wataya hevdû ikaz dikin bawerim yani Wezîrê Derveyê Amerîkayê eşkere kir got em li bendê ne ku Tirkiye biryara xwe ya S-400 da bide Wezîrê Derveyê Tirkiye jî got mejer gotiye ku me kiriye qediye çû ev mesele qediye lê xuya ew ê diber hevdû bidin heta wê kengî bibe van biryara girt Amerîka Tirkiye do hevdîtinek bi Putin re anî çêkir yani hevdû îkaz dikin kavê çabe dawiya wî çabe elbet Amerîka naxwaze Tirkiyeyê wenda bike bawakî nerm dixwaze bigire aliyê xwe wek we got Biden hîn bi Erdogan re nepeyivîye û berî dema hilbijartina daxuyanekî Biden jî hebû got ku em dixwazin destekê bidin muxalefetê Erdogan jî viya zane di ber xwe dide yani em ê binêrin ka wê çabe van biryarekî girtine ew xwastine pir muhîm e serokatiya sanayiya parastinê û serokên wî ku wê nikarin herin Amerîkayê wê nikaribin beşdarî îhala bibin yani ez ji bo Tirkiye ew xwastine pir girîngin van tişta ya ev mijar بله berhev بله ji xwe sembolîk e yani dixwazin yani tiştê ku Tirkiye dikî ez nebterame û ez helwest dikirim bi wê maneyê yani bên belkî ji bo temaşevanê me bizanibin ev yasaya Katsayê li Amerîkayê ji bo ew ê derketiye yani em bersîva yani bi mueyyeda bersîva dijminên xwe bidin wek dijmin jî kategorîze kirine Rûsyayê ye Koreya Bakur e û Îran e yani ew dewletên ku vanara têkildar bin an bêjin alîkarî bikin an piştgirî bikin ku bawayekî em wan ceza bikin ku mesela S-400 ji ber wî ye ku vê yani van kesên Türk ketine ber vê ew ê wekû behs kir dema Trump esasê xuda gelew kir lê Trump nexwest pêk bîne belê niha sê mijarê me mane lê wa ez jî di panelê de dixwînim di alê teknîk de herhalde piçek problem heye ji ber wî dibêjim ama her du mijarê dawî em derbas bikin tenê em mijara mesela korona ku îro li Kurdistanê pir belav bêye Bakurê Kurdistanê taybetê berê xarîte nîşan didan digotin hêşîne li yek carê de xarîte tevek sor bû rojane vakayên koronayê derketiye seriya 50,000 li gor odaya tabîban ev hejma divê gelek kêm e jî rastî pir li seriya vê reqemê ye dibêjin her wiha hejmara kesên ku rojane can didin jî bi sê reqema tên îfade kirin ne dûre demek nêzik de ve 4 reqem û gelek nexweşxaneye jî bibêjin ew qismê wan ê acîl ku dibêjin intensîv dagirtîne îja pirsa min ev e digel hemû dinya alarm dida Tirkiye rêda pîrozkirina Newrozê hûn rewşê çawa dinirxînin ew xarîtên şîn bi rastî şîn bûn
Yani bir yek cari de ama işte dest pek. Jimin. Yani gare de tişteki pir cuda mirov gare bêje tuneye bilind bûyîna rêjeya koronayê tenê lê Tirkiyeyê bêguman bê ew bilind bûye lê li Almanya jî ew rêje bilind bûye yekcana wexta ew tedbîran mirov sist bike gare ew bibe lê bi Tirkiyê bi awayekî din tê meşandin wexta ew xarîta ew nexşeya li Kurdistanê bela bû jî wê çayê ez bi xwe fikirîm ku diviya de fenek heye. Yani işte li Kurdistanê rêje binin nebûye Kurd xwe parastine ya divê merî wiya fehm bike yani carê Kurd zû narin wê testê çê nakin ya dudiya müracaat nakin ya sisiya dewletê vedişat nedixwestin bibên wê rêjeya li Kurdistanê wexta bilindbûyîna wî bike ana wê bigotana bizaneyî dikin. Lê bi rastî jî siyasetek wanî bizaneyî heye ne tenê yani mesela Kurda de jî bi giştî jî siyasetekî wa qîmetê nadin hemwelatiyên xwe wexta qîmetê nedin hemwelatiyên xwe tedbîra jî nagirin. Mesela anka behsa tedbîra dikin lê divê bira rojî dest pê bike mesela rojiyê de em tedbîrê xwe dibin dikin. Lê tu mêzet ki li aliyê din welatê din li Almanya mesela dibînin tedbîrên pir tund digirin û hemwelatiyê xwe diparêzin. Lewra din navenda wan de hêjaya herî bilind îsan e. Qîmetê pir didin îsanê xwe li gorî wê qîmetê jî tedbîrên xwe digirin. Qenata min Tirkiye yani bi Tirkî gelek bûyerên rojên pêş me ew tedbîrên xwe xurtir nekin ew ê bûyerên nebaş derkeve wekê û hemwelatiyên bi giştiyê Tirkî bi taybetî jî Kurd ew ê zararek mezin bibîne gelek însan dimirin lê rêjeya jî diyar nakin. Bele. Evet. Bi rastiyê jî dixwazim bêjim ku yani korona zêde bûye em dibêjin korona li welat li Tirkiye tenê zêde nebûye yani korona li her derê dünyayê zêde bûye yani vana spor digotin yani pêla ewil pêla dudiya pêla sisiya wa pêla çara jî dest pê kiriye yani wê kengî biqedîne yani wek giş dibêjin heta ku sedî şêst û pêncê civakê îmûnîtet yan jî bağışıklık dibêjin heta viyan negire ev pêl wiha dewam bikin yan jî hemû civat heya ku derziyê li xwe xin wê çaxê kare bidawî be yana wê pêl dewam bikin pêla çara anha mesela li Ewropa tatîla betlana Paskalyayê îro bidawî dibe li bendênekî di rojên pêş de li Ewropa jî bilind bibe yani pêla çarem dest pê bike yani loma jî tedbîran ji niha de digirin îjayê welat çawa ye bi rastî welat godarî nakin bi rastî yani li vir jî godarî nakin dibêjin wanekin lê li wir wiha xwe nîşan bidin godarî nakin wek got Newrozê de 100,000 kes kom bibe yani di dema koronayê de viya mimkün e yani em bêjin mesela kongreyên AKP û vana hevdû rexne dikin dibên kongreya AKP de ew qaskeş normal gere partî ew civînên ki xwe ku rojê sêşema çê dikin tijene li wir giş rûniştine qet hewce nake karin online jî çêkin lê dîsa jî çê dikin gere ew jî çê nakin li Tirkiye kes godarî nake nizam yani dibe li gor sporan meriv here û tiştekî dibêjin meriv li gor wan tev bigire û bi wê rê ancak bixede yani ev her kes li bendê bû ku wê pêla çara jî were yani Niha bibên li Tirkiyeyê maç qedexene gelek tişt ji bo ku millet neyê ba hevdû qedexeye çend sal Newroz qedexe bû di dema korona dema herî ew gotin yani biya min weka mesajekî yani ji xwe çawa ve evê tên ba hevdû tev Kurdên
Yani Kurdên bırak dilsozin ama yani çikî jî bû ji kîsê me naçe. Yani bi wê ew ê sedî sed ev ê Kongre AK Partiyê ku çûne sedî sed hemiya derzî li xwe xistiye medya dibêjin. Nexwe wê xwe biparastan dibê wana hemiya derzî li xwe xistiye berê de. Hevalên hêja yani di mijarê me yê dinê hebûn yek ew ziyareta Huda Park û Partiyên Kurdistanî. Yani merkara kurtasi beje yani bimin yani van serdana başın dibe raya diyalog hertim vekri be şu parti usane nerine nuan ne vekevin dibe diyalog dina beravanda heben yani be bawriya min dibe Partiyên Kurdistanî jî dest bi van serdana bikin bira hewl bidin serdana Partiyên Türka jî HDP jî Hüdaparê jî hemiya bikin yani wek hev nafikirin li ser berjewendiyên Kurdistanî serdana xwe bikinin tişkî dicî de ye dibe partiyên dicî bikin Keksîrac tî ama wa çend gotin dengê te nayê dengê te girtiye Serdana Hüdaparê tenê ne Partiyên Kurdistanî gelek partî sazî û kesayetên sivîl ziyaret dikin çûne cemwan bêguman ziyareta yani ew ê baş e mirov hebû di ziyaret bike lê sedema ziyaretê giring e ji bo çi ziyaretekî wer eger qasî ku çapemeniyê me şopand ji bo maksagona nû dixwazin li Tirkiye be eger maksagona nû be gelo ew ê helwesta ew ê çi be ya Hüdaparê çi be ya jî çi dixwazin bikin ew çar xalên ku esasî yek millet yek al yek dewlet yek netew gelo ew ê ji wir derkeve dernekeve û wekî em zanin ku di navbêna gelek partiyan de jî têkiliyekî tune ye lê ev tişta dikare bibe sedem ku diyalogekî dest pê bike însan li derbasbûya xwe mêze bike bibêje di demên pêş me de gelo Hüdapar ziyaretên wer dike kare ber siyasetê jî veke ziyaretê din jî li dû were diyalog baş e mirov kare diyalogê bike lê divê mirov xwe derbasbûya xwe jî rexne bike tiştê ku kiribe باوای کرد رکنگیری لی سیاست خواهی درباسبوی جی میزه بکه اف سیاست ببی شکلی جی نامشه و هم جبیر نکن که Hüdapar جی دعوی تشکیلیا سیاست آخاپی جی کرد اف جی ببی مناقه که لی هیوی دکم اف زیارت آوان لسر مغزاگونه ری وکه کو امی دمی پیش مده ببینیم ده مثلا پشگیریا پرورده زمان زکماکی برا زمان کردی به زمان فرمی به یا پروردهی ده مثلا و چار خالا ده هلوستوان اوی چی بکن چی بیجن کتاسی مروف کاره بیجه دیالوگ باشه دیالوگ کیه و دیالوگ نه تنیه بیتن بکنه به پارتیین کردستانی به هر کسی کردن ده دوی ریزه ده اویجی خستنه ما پارتیین کردستانی جی خستنه ما لی قاندی زانم HDP derbavi heştine yani qandî ku ez zanım lê ew e yani bêjin tiştekî nû ye yani bêjin heta niha hin mijarên ku hemû Kurda eleqedar dikir mesela ziman de ez zanim ku çûn li derê Hüdaparê xistin dema hilbijartina da ji bo blokek Kurdî ku ava bibe yani taybetî pak xwest bibe pirek û wan ew jî ew bibe dîsa ew nekirin yani bêjin bêdeng man ana nişkava di mesela Kanûna Esasî de yani diyalog baş e tabii em çawe em xelqê eynî em hêzên eynî welatî ne ser wê axê ne bibêne vê wê xalên ku me hemiya eleqedar bike wê derkevin tabii wek te got ku
تاريخا هن رخصنا ده هن أبي وانن أوهنا هذي دارم كوار نوي أصيكو دوی وارده جی تابکی رقنه گریل وانا میزه بکن بله مجارا داوی باورد کم اف مجارو هرتم و بمینه ادرمم بهلن او جی کو ترکیه دو وقته که در اردوغان دسته قرسن گاه خود خست دو صفر پروبلم بجیناره مرا لین پشتی 10 سال در باس نبو تو جیناره که نما یک پیرا پروبلم هایی تو نبه نه تنه جیناره راجی پروبلم وانه نه پروبلم هم جی این کو ناکوکین مزم ویا مجارک هر تمرب کاره بگره روزه با خو ادرجم ایرو بسد و د تکنیک د پروبلم درکتیه ممتاز خویای د فیسبوک د پروبلم درکتیه نظام چیه لی ام وشانه جبانده د فیسبوک د دیسا بوشینن پشتی به برنامه کاز بنرم میشه بلکه امکارم بوشینن اسکریک چیه نظام yani ام تدویجه ما ایشه و موقع پیوین به تماشا بان yani به تماشا براوالا نچه yani ام دوباره بوشینن باشه مخاطره خوب بخوازم گلک سپاس کسی کو بکی دست پیکی در ما تماشا کرن دور تکنیک رینه دا هیوی دارم برنامه که کو بدلی و ما وشاند و سلاب و رز بو حمیا حبتیا وره دیسا عینی روز عینی ساعت ده برنامه که نو و به حوال نو ونه اما هبدو ببینم خوشی دارم ایوار باش ایوار باش